Piştî hezar salan gotinên helbesvanê navdar Baba Tahir Uryan bi dengê Serdar Canan û Erdem Pancarcı li nava çiyayên biheybet yên Culemêrgê belav dibe. Ev helbesta ser evînê wekî di nava kurahiya çiyayên Culemêrgê ji nava rûpelên dîrokê de hatiye derxistin û bi hewildana ketkarên Kelipura Kurdî û bi dîmenên derhêner Alê Bagdû hatiye nexşandin. Erdem jî dixwast got ez dixwazim ev strana net got mekanekî girtî de be. Em ez dixwazim cihekî we be ku em wî dengî berden û ev deng bigihîşte çiyayên Kurdistanê. Wexta payîzekî direng bû êdî roja Erdem hat roja paştir berfê lê kir. Hem kurahiya stranê hem yani ya melodiyê hem ya gotinê û pê berfê rastî xweştir jî çêbû. Nivîskarên van gotinên hêja Baba Tahir Uryan e û li gor belgeyên dîrokî ew di sed sala yazan da li Hamedana Îranê hatiye dinê. Canan ku ew di heman demî de lêkolînerê muzîka Kurdî ye, dibêje ku çanda Kurdî deryayek e, lê dîsa jî hejmarek zêde stran an jî agahî hê nehatî tomarkirin berze dibe. Hêj gelekî hevalê me hene û lêkolînerin, etnologin, an jî em bêjin folklorzanin, ew herkes di aliyê xwe de lêkolînekê dike rastî. Vî alî de tiştekî baş e û ew stranê veşartî gelek jî hatine yani pêşberî me û em gelekan haydarin. Lê hindî ku hatiye pêşiya me jî hin jî stran weşartî ne ku em hêj jî nizanin. Canan li zanîngeha Mîmar Sinanê di beşa etnomüzikolojiyê da lîsans û lîsansa bilind qedandiye. Lêkolînên wî yên derheqê muzîka Kurdî da hem li Culemêrgê hem jî li Herêma Serhedê berdewam dike. Ew di heman demî da stranên ku berhev dike dibêje jî. Wî heyan he li Japonya û li welat hejmarek konsert pêkanîne. Canan herî zêde ji ber nenivîsandina berhemên Kurdî xembar e. Tu carî em nikarin gihne wan stranan ew hendek stran gel dengbêjan yên jin yetmêr mixabin wexta jiyana xwe ji dest didin li gel wan ev stran jî wenda dibin. Lê hindî ku bi destê me tê wekî lêkolîner ez bibêjim. Yê ku kunçkan da em wan stranan dertêxin û dibêjin. Hêvî darim ku dilê bîner û şopîner û guhdar jî. Stran bi şewaza dengbêjiyê û bi helbesta Baba Tahir Uryan bi dawî dibe. Klîba ku bi navê Du Zulfên Te li ser YouTubeê hatiye parvekirin û di demek kin da hezaran kesî temaşe û parvekiriye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Culemêrg.